Ji bo ku dagirkeriya dewleta Tirk li ser herêmê Medya îro me demeke dirêj e Rojavayê Kurdistanê li qadan e. Bi taybet jî dehê Hezîranê meşek me hazir kiriye ji bo wê jî em amadekariyê meşekî girsayî dikin li ser asta herêma Cezîrê ku em bikaribin hemû şîneyên herêma Cezîrê tevlî meşê bikin bi sedhezara gel tevlî meşê bibe. Em gelê xwe hemûyê dixwazin ku tevlî meşê bibe. Meşa me li hemberî bêbextiya ku niha tê meşandin, bêdengiya di nav cîhanê de tê meşandin li hemberî van êrîşa. Ji bo wê jî ya ji me tê xwestin wek gel em rabin vê bêdengiyê bidine şikandin, em hemû jî tevlî meşê bibin û bi rengekî birêxistinkirî em bikaribin qîrîna xwe bigihînin cîhanê hemûyê jî ji ber ku berxwedanêkî mezin li Çiyayê Kurdistanê tê meşandin û xiyaneta qedepê jî ku careke dî dixwaze destek bide hêzên Ê ku bin ketin hêzên dewleta Tirk ku îro bêçar bûne, hêviyên xwe û em bêjin hewara xwe gihandiye pêşmergeyan û biriya pêşmergeyan dixwazin şerekî kurdî kurdî bidine ava kirin û herêma me di nav qêrkirinê û şerekî de bidê meşandin. Êrîşê mezin, metirsiya mezin li ser Başûrê Kurdistanê ku îro bi dehan bargehê dewleta Tirk li ser herêmê hatine çêkirin. Ji bo wê jî madem ku destkeftiyên gelê Kurd di nav xeteriyê de ne, wek erkekî hemû gelên Kurd, Erkekî netewî ye ku em her kesek dakevine qada her çar parçeyê Kurdistanê jî bi taybet jî wek Rojavayê Kurdistanê, Herêma Cezîrê gerek em hemû jî kesek nemînê di mal de her kesek tevlî meşê bibe. Ji bo wê jî me saet pêncê êvarî eyar kiriye dehê Hezîranê ku ji Dêrikê heta Hesekê heta Mergeda û Şedadê hemû bi hev re bikaribin di wextê xwe de bigihîne meşê û bi hev re mesaca xwe bigihînin yek. Li li dijî dagirkeriyê, li dijî îxanetê, li dijî bêdengiya cîhanê de tê meşandin û destekdayîn û em bêjin pîrozbahiya berxwedaniya gerîlayên me ku berxwedanîkî pîroz didine meşandin. Meş jî li li Qamişlo, li bajarê Qamişlo e, li pêşiya stadyûma a dozdeh Adarê ye. Ji bo haziriyê me yê meşê jî gelek hazirî hene, di aliyê ewlehî de, di aliyê xeberdayîna gel de, di aliyê hatin û gihandina gel bi rengekî aram bigihê cihê xwe û bigihê cihê meşê jî, ji bo wê jî hemû amadekarî û komîta amedekar haziriyê me hene. Ji bo wê jî dem dema ku em hemberî dagirkeriyê bisekinin, dem dema ku em yekîtiya xwe bidine avakirin, dem dema ku em bêbextiya cîhanê ya ku xwe bêdeng dike li hemberî van êrîşa, em bi hev re qîr bikin, em bi hev re wê bêdengiyê bidine şikandin. Banga min ya dawî de dîsa careke dî ji hemû şîniyên herêma Cezîrê de em bangawazî dikin, Her kesek tevlî çalakiyê bibe, her kesek bi rengê xwe, bi alê xwe, bi sloganê xwe em bikaribin hilwestê xwe û qîrîna xwe bikine yek û em li hemberî dagirkeriyê û bêdengiya cîhanê bidine sekinandin. Meş jî ji xwe bi însiyatîfa gel pê re dibin. Saziyên ku tevlî bibin ji xwe hemû gel in. Em bêjin ge şîniyên herêmê ne, saziyên civakan sivîl e, saziyên rêvebiriya xweser e. Li wir jî wê mesaj werine xwendin. Him mesajên Rêvebiriya Xweser, her wiha mesajên ser navê gelên herêma Cezîrê hemûyê werin xwendin û slogana ku em hemû jî bi hev re bang bikin, Bimrê îxanet, bimrê dagirkerî, bimrê bêdengî.